Destpêkê di şexsê hersê hevalên ku herî dawî li Parîsê şehîd ketin, di şexsê hevala Evîn de em sersaxî ji bona tevahî gelê Kurd taybetî ji jinan em sersaxî dixwazin. Bi rastî jî ev mirov kane bêje bi avakirina hereketa azadî re bi derketina fikr û ramanên Rêber Apo ji bona gelan, ji bona azadiya civakê, taybetî jî ji bona azadiya jin ya ku tekoşîneke bê hempa hate meşandin di salên dirêj de tekoşîna 50 salî de kî hate meşandin û em berî dizanin ku li ser gelê Kurd taybetî gelek caran qetil'am, gelek caran tunekirina pêşengan, gelek caran Kurd xwestine Kurdan bê pêşeng bihêlin û em hemî dizanin ku di coğrafiya Rojhilata Navîn de Kurd cihekî esas e, di dîrokê de esas e. Evina gelekî girîng in. Çima mesela Kurdan kirina hedef, çima pêşengan kirina hedef, çima jin kirina hedef. Vana hemî di dîrokê de jî ev gelek. Mesela 1925 da dema ku şoreşa Şêx Seîd dema ku Şêx Seîd tê bi darvekirin û xwestin şoreşê tune bikin careke dîn di kesayeta Besê û Zerîfen de kê xwestin tewkişînekê bidine meşandin careke dîn dîroka gelê Kurd a berdewam bikin lê em dizanin careke dîn destê dewleta Tirkî hatine qetilkirin. Di qetil'amê qetil'ama ku li ser Dêrsimê de hatî kirin bi dehan jinên Kurd ê ku ji bona ku nekevine destê dewleta Tirkiyê ya faşîst gelekan xwe ji zinara avêtiye. Ya dîn di kesayeta hevala Brîtan de mirov kanê careke dîn ji bona ku nekeve destê xayînan, xwefiroşan careke dîn xwe ji tehtê de avêt, careke dîn ev ya di dîrokê de mirov kane bêje mînakên wê û gelek caran ji bona ku hedefkirina jinan taybetî jina Kurd. Dema ku em bizîvirin ser taybetî jî Rojavayê Kurdistanê de di destpêka şoreşê de em hemî dizanin yanî yê ku pêşengtiya vê şoreşê kir yê ku xwe birêxistin kir jina Kurd bû û xwest kî bi rêxistina xwe kanibe pêşengtiya şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bike û ev ya di hereketa mirov kane bêje taybetî jî Kongra Star ev ya pêşengtiya ke gelekî mezin kir û êrişên li ser hereketê jî mirov kane bêje gelek hatine çêkirin lê bi taybetî jî hedefkirina jinan di kesayeta hevala Hevrîn Xelef de ya ku ji bona jinan çirûska kî destpêkirina şoreşê him de jî destpêkirina siyasetê ku di nava partiyeke siyasî de hevala Hevrîn Xelef cihê xwe digirt û tenê ne ji bona jina Kurd ji bona jina Ereb, ji bona civaka Ereb, ji bona civaka Tirkmen, ji bona Çerkez, ji bona Aşûr vana hemî jî hevala Hevrîn dixwest şexsê xwe de kanibe pêşengtiyeke vî rengî di warê siyasî de pêşengtiyeke ku di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî de bide meşandin. Lê ev ya di milî çetên dewleta Tirkiyê de hatine hedefkirin û hevala Hevrîn Xelef hate şehîdkirin. Û hetanî roja îro jî mirov kanê bêje ji bona ku kesên ku hevala Hevrîn Xelef kirine hedef ji bona ku bêne cezakirin ji ber ku hedefê wan a di şexsê jin de dixwazin tevahî civakê careke dîn vegerîne dîrokê careke dîn vegerîne koletî careke dîn serî ranekin. Ev ya berdewam kir. Ev ya tenê di kesayeta hevala Hevrîn de nema, di kesayeta Zehra de, di kesayeta Hebûn de, di kesayeta Yadê Emîne de, di kesayeta Yadê Eqîde de, di kesayeta Zeynep Sarûxan de, di kesayeta hevala Jiyan Tolhildan de ya ku li hemberî DAIŞ'ê şer kir û DAIŞ'ê wekî li ser civakê wekî kabûsek bû. Tenê tehlûkiyê wê yan jî xeteriya wê tenê ser gelê Kurd tenê nebû. Vana mirov kane bêje DAIŞ'ê civak tirsandibû, dewlet tirsandibûn. Nema kanibûn ji bona yanî ew kabûsa ku di milî DAIŞ de hatibû kirin. Ev ya bi kesayetên jina Kurd, kesayetên jina Bakur Rojhilatê Sûrî DAIŞ hate rûxandin. Di kesayeta Arîn Mîrkan de kanibû li hemberî DAIŞ'ê şer bike û kanibû Kobanê ji çeteyan rizgar bike. Ev ne hemî çi bûn? Hemî hedef ew ê dewleta Tirkiyê bûn. Pîlanên dewleta Tirkiyê bûn. Ev DAIŞ di hundirê Tirkiyê de hate hate perwerdekirin. Wê demê bi şerê wekaletê dewleta Tirkiyê da meşandin. Bi çeteyên xwe, bi Cebhete Nusra, bi DAIŞ negihîşte armancên xwe. Dîte ku him civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê û him de jî bi taybetî jina Kurd ya ku pêşengtiya vê dike, bi cesareta wê, bi fêdekariya wê, bi siyaseta wê, bi rêxistinkirina wê, bi parastina wê, him parastina xwe, him parastina civaka xwe vaye kiriye armanc. Berê xwe dayî azadî ye. Ev ya têrê nekir, mirov kanê bêje berê xwe da çi? Berê xwe da vê carê rast rast ew bi xwe kete nava şer. Yanî hetanî 2015 bi rizgarkirina Kobanê mirov kanê bêje bi çetan şerê Bakur Rojhilatê Sûrî dikir. Êrişên civaka Bakur Rojhilatê Sûrî dikir, êrişî jinan dikir, jin dikirine hedef, ji bona civakê bê pêşeng bîne. Di dîrokê de eslan mirov kanê bêje zihniyeta dewleta dagirker ya ya faşîst eslan hedefê wê civak bê pêşeng hiştin bû. Ji ber ku heger civakeke xwedî pêşeng bê ne mumkîn e dewletên desthilatdar yan jî dewletên dagirker kanibin civakê bindest bikin. Civakeke bê pêşeng kanê kanê desteser bike. Eslan dîrokê de jî armancên wan zihniyeta ya mîsaqê milî ya ku vegera împaratoriya Osmanî eslan zihniyeta wê ye. Ya dîn dewletên qewmî eslan dijminê mirovatî ye û di serî de jî dijminê jinan e. Ji ber ku dewletên qewmî li ser esasî tinekirina civakê hatî avakirine. Li ser esasî tinekirina îrada civakê hatî kirine. Ê demê ku îrada civakê bike hedef, di serî de gereke jin bike hedef ku jinê jinê ji civakê qut bike ku kanibe hedefê xwe pêk bîne. Eslan avakirina dewletên qewmî yek jî wa ye. Ya din jî zihniyeta dewleta Tirkiyê ya dagirker tinekirina civakê bî îradekirina civakê ye. Ji bona ku kanibe dagirkeriyê ji ber ku esl Di zihniyeta dewleta dagirker de îhtîlal heye, dagirkerî heye. Tunekirina ser esasî tunekirina civakê dewlet ava kiriye yan jî xwe bi hêz kiriye. Ji bona wê ev zihniyeta yan jî vaya mirov kane bêje li hemberî jina azad e, li hemberî civaka azad e. Jin vê qebûl nake, napejirînê. Serlêdan li li azadî dayî ye. Him di warê parastin de, him di warê rêxistinkirina, him di warê siyasî de civak berê xwe dayî vê azadî ye û bi taybetî jî berê jinê li azadî ye. Ji bona wê jî ne mumkîn e dewleta dagirker kanibe hedef û armancê xwe pêk bîne. Vaya mesela tenê li Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûrî nesekiniye. Mesela 2013 berê xwe da Parîsê. Xwestin vayê bincil bikin û heta hê roja îro bincil dikine. Mesela di şexsê Sakîne Cansîz de kî di mirov kanê bêje di salên heştî de girtina hevala Sakîne Cansîz di zîndana dewleta Tirkiyê de bi îskence bi lêdan xwestin eslan di kesayeta wê de hemî jinên Kurd bike hedef û li wê derê biçewsînê. Lê hevala Sakîne Cansiz serê netewand û tekoşîn kir li hemberî zihniyeta dewleta dagirker hetanî 2013. 2013 dewleta Tirkiyê careke dîn berê xwe da Fransa, berê xwe da Parîsê, tev mîtên mîtên Tirkan, tev istixbaratên Fransayê kî pê heval Sakine Cansiz, Leyla Şelemez û Fîdan Dogan ketin pêşengê jina bûn di warê diplomasî de, di warê rêxistinkirinê de, di warê rêxistinkirina jinan de, şiyarkirin de vaye mirov kanê bêjê hersê jinên pêşeng kirine hedef û di Parîsê de qetil kirin. Deh sal sera derbas bûn. Bêyî ku bi hicetên cuda, bi rêkên cuda û mehkeme qapat kirin. Çima mehkeme Parîsê qetilkirina sê jinên pêşeng qapat kirin? Bi hicetên ku ew kesên ku ew hevalna. şehîd xistin yan jî qetil kirin yan jî komkujî pêk anîn ew însana di zîndanê de mir madalî ku ew ya mir wekî ku şexseke tenê tenê şexsek vê vê kuştina kiriye ne dewleteke li pê ye ne rêxistineke li pê ye ne mît li pê ne ne îstixbaratê Fransa li pê ye ne wilo ji hemî ciya qut kirin wekî şexseke şexsekî jî madalî ku mir wê demê dawe tê qapatkirin. Ê ev ya mirov kanê bêje 10 sal sera derbas bûn. Ev rastiya nehate zelalkirin ji milî dewleta Fransa re nehate zelalkirin. Ji bona wê gelê Kurd her sal di bîranîna her sê pêşenga de bîranînê wan careke dîn û ji danê mirovatî careke dîn lêpirsîn yanî ev meş û mîtîngên ku di wê roje de çêdibin lêpirsîna edaleta dewletê navnetewî dikin. Yanî tenê meşeke ji rêzê, tenê çalakiyeke ji rêzê nakin. Edaleta navnetewî ya ku hemî qanûnên ku wana derxistine bin pê dike. Ji bona wê careke dîn tînê bîra mirovan, tînê bîra mafê mirovan, yên behsî mafê mirova dikin, yê behsî heqê însana dikin, yên behsî demokrasî dikin, yê behsî azadî dikin. Careke dîn her sal di şehadeta her sê hevalan de Ji bona ku careke dîn wijdana mirovatî çalakî û meş him de tenê di Ewropa de na, tenê di cihên ku lê hatine şehîdkirin na, tevahî cîhanê de pîlansazî çêdibe ku em careke dîn bi bîr bînin wana û em careke dîn vê dawê nû bikin kî ev dawa tenê girêdayî şexsekî nîne. Tenê girêdayî we şexsê ku ew hevalna şehîd xistine û hatibû girtin û û hate mehkemekirin û mehkema wî dawî nebû û hate qetilkirin nîne. Tevahî gereke her kesek gereke lêpirsînê derbas bê. Di wê demê de di wê qet ji bona bîranîna her sê hevalan de mirov kanê bêjê ji bona bîr bînin, ji bona pîlansazî çêbikin careke dîn êrişên duyemîn Ya ku li ser her sê kesayetên pêşeng, taybetî jî di kesayeta hevala Evîn de, di kesayetê kesayeta Mîr Perwer de ya ku ji ber zilma dewleta Tirkiyê baz da, taybetî kete zîndanê, çar sala di zîndanê de ma, hukm lê hate birîn, ji bona dengê gelê xwe, ji bona kanibê hestên civaka xwe, Kanibe zilm û zora ku li ser civaka wî hatî kirin, azariyên ku civaka wî kişandine, xwestin, xwest bi rê hunerê xwe, bi rê dengê xwe, bi rê muzîka xwe kanê bigîne cîhanê, berê xwe da koçberî û li koçberî ew jî hate hedefkirin, mirov kanê bêje hate qetilkirin. Mesela Apê Evdirehman yê ku bi emrê bi temenê mezin, yê ku careke dîn di ber zilma dewleta Tirkiyê Berê xwe dabû Ewropa, ne ji kêfa xwe welatê xwe berdabû û erdingariya xwe berdabû, zarokên xwe berdabû, mirovên xwe berdabû, welatê xwe berdabû berê xwe dabû Ewropa. Ji ber zilma dewleta Tirkiyê berê xwe dabû Ewropa, ew jî hate girtina hedefkirin. Ji bona wê bi rastî jî ji bona ku mirov kanibe ev hedefkirina duyemîn yan jî komkujiya duyemîn ku li Parîsê hate kirin bi çi hicetan Bi çi ewan dewleta Fransa nikanî xwe ji vê xilas bike. Pêwîst e kî rastiya vê komkujî çi ye? Rastiya yekemîn ya komkujî çi ye? Kî li pê bû? Kê bi rêxistin kir? Vana gerek e aşkere bike heger ku dixwaze qanûnên xwe pêk bîne û dixwaze ku heger dostaniya xwe bi gelê Kurd re kanê zelal bike. Wekî ku Serokê Fransa derket ji te ji gelê Kurd hez dikim, gelê Kurd penaber e li cem min û ez naxwazim êşê bikişînê. Heger ku bi vê ji bona ku zelal bikê komkujiya ya yekemîn pêwîst e vê zelal bike kî li kî li pê bû. Ji bona wê îstixbaratên Fransa çiqas qe destek dane vê komkujî. Vana ku eger dixwaze zelal bike Wê komkujiya yekemîn zelal bike ku a duyemîn jî zelal bibe. Ji bona wê careke dîn komkujiya duyemîn jî careke dîn hicetên wan ji te yekî nexweş bû yan jî bê hakîmet bû yan jî dixwest berê xwe bide kesên koçber, însanên ku ji derveyî welat, însanên xerîb berê xwe bide ji bona ku vê hicetin vana. Ji bona wê vaya ji milî gelê Kurd a jina Kurd a nêpejirandin. Pêşengê me hatine hedefkirin. Hevala Evîn 33 salên xwe. di nava vê hereketê de derbas kir. Bi hemî êş û azariyan. Hevala Evîn keçeke Botanê bû. Keça Botanê jî di mirov kanê bêje 4000 gundên Botanê hatibûne valakirin. Ji bona ku li hemberî dagirkeriyê, ji bona ku kanibe pêşengê jina be, ji bona pêşengê civakê be, az zehmetî û zor û azwerîn ku civaka gelê Kurd tê de ye dixwestin ku bibe dengê wan. Mirov kanê bêje hevala Evîn 33 salê xwe di navê hereketê de derbas kirin. Taybetî jî em behsî tekuşîna wê di Rojavayê Kurdistanê de bikin, Bakur Rojhilatê Sûriyê de bikin. Dema ku şoreşê dest pê kir, hevala Evîn berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Çawa ku Rêber Apo di 2014 de çawa seferberî îlan kir, gotin her kesek gerek e li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê xwedî derkeve û şoreş bû şoreşa jinan, pêşengtiya jinan da şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kir. Hevala Evîn jî bi him bi bi seferberiya ku Rêber Apo îlan kirî û him de jî şoreşa ku li dar bû Bakur Rojhilatê Sûriyê di pêşengtiya jin de dihate meşandin. Hemî di warê rêxistinî de, di warê siyasî de, di warê civakî de, di warê parastin de kî xwe bi rêxistin kiribû. Hevala Evîn jî berê xwe da Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bona ku kanibe kanibe azarîn ku koçberiyên ku berê jiyan kiribû xwest vê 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 îşa xwe bi civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê re parve bike, jinan re pêşengtiyê jinan bike. Ji bona wê salên dirêj jî di avakirina sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi taybetî hereketa jin di avakirina komîn û meclîsan de di avakirina sîstema rêveberiya xweser de di avakirina partiyên siyasî de di avakirina civaka sivîl de mirov kane bêje rola hevala Evîn di Bakur Rojhilatê Sûriyê de gelek bû xwedî kedeke gelekî mezin bû. Ez bawer dikim jî taybetî jî di komkujiya ku herî dawî hate jiyan kir de Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî di pêşengtiya jin de jin kanibû ji bona ku kanibe xwedî li keda hevala Evîn derkeve ya ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ked dabû ji bona ku xwedî lê derkeve ez bawer dikim biryareke gelekî mezin bi fêdekariyeke gelekî mezin ji bona ku kesayeta hevala Evîn bi rastî jî evîndarê jiyanê bû. Navê wê Evîn bû lê evîndarê jiyanê bû, evîndanê azadî bû, evîndara jinan bû, evîndara civakê bû. Ji bona wê kî em karibin xeyalên wê pêk bînin, ji bona ku em karibin xwedî li kesayeta wê derkevin, fêdekarî û têkoşîna wê derkevin. Ji bona ku em karibin kesayeta hevala Evîn ji bona ku wekî pêşengekî bû pêşenga me ku em karibin hîna zêdetir di Bakur Rojhilatê Sûriyê de xwe birêxistin bikin. Di warê perwerdê de hevala Evîn xwedî kesayeteke gelekî dewlemend bû. Di warê siyasî de kesayeteke dewlemend bû. Di warê dîrokî de xwedî kesayeteke dewlemend bû. Dewlemend bû yanî di mena ku him şorişger bû him him rewşenbîr bû. Yanî rewşenbîrtî tenê ne hifza jiyanê bû. Hevala Evîn rewşenbîra rastî ya şorişger bû. Ya ku bi qelema xwe azweriyên zehmetiyên civaka xwe dinivîsandin. Zehmetiyên jinan dinivîsandin. Ji pirsgirêkên jinan re dibû çareserî. Bi perwerdekirina civakê vana gelekî girîng bû. Ji bona ku em karibin wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê em karibin şopa hevala Evîn em karibin rêka we bişopînin. Em hîn xwe bi rêxistin bikin, em hîn giranî bidin rêxistinkirin, rêxistinkirina jinan, civakê û em karibin li pê rêka wan bimeşin û em wekî jin em e em li kur bê çi qaska heger ku em ne li Fransa bin, em ne li Ewropa bin jî lê em di Bakur Rojhilatê Sûriyê de em e pê rastiya ku ev pêşengan dike hedef, rastiyan dewletên ku pêşengan dike hedef, em e ji bona ku bigêne heqîqetê em e li pê vê bin. Rixmî ku dewleta Fransa taybetî di Ewropa de yanî mesela bi taybetî di Parîsê de rixmî ku dewleta Fransa astengî çêkirin, nehiştin ku werin cî bûyerê gel, lê gel herikî herikî qadan tenê ne di Fransa de. Hemî Ewropa de gel dakete qadan û helwestên wî, pertekên wî gelekî zêde bûn. Ji ber ku cara duyemîn bû. Yanî ev komkujiya cara duyemîn bû. Hîna hêrsa gelê Kurd ji komkujiya yekemîn hîna hêrsa wî nehatibû sekinandin. Hîna li pê wê bû. Hîna di wê rojan de bû. Yanî di wan rojên kî êş û reşbûna ku ser gelê Kurd de hatibû komkujî hîna ji bîr nekiribû. Hîna amadekarî dikir ku ji bona careke dîn gel dakeve qadan. Di wê demê de êrîş hate kirin. Gel rixmî ku êrîşên dewletan jî hebû lê dakete qadan û ev ya tenê di Ewropa de nema Bakurê Kurdistanê de, di Başûrê Kurdistanê de, di Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê de serhildanên ku îro li Rojhilatê Kurdistanê tên kirin careke dîn ew serhildanan zîvîrandin ku komkujî şermezar kirin. Ew ya ciyê rêz û hurmetê bû rastî. Hetanê roja îro jî hîna jî hêrsa civakê daneketê wê danekevê jî. Hêrsa jina daneketê wê danekevê jî. Hetanî ku ev rastiya zelal bibe ji ber ku komkujiyeke ne ji rêzê ye. Komkujiyeke ku îro ji xwe yanî îro hema nehate çêkirin. Komkujiyeke gelek bi êş e. Êrişî cihên çandeyê di şexsê va hevalna de eslan xwestin careke dîn çanda me, zimanê me, hebûna me careke dîn tune bikin. Ji bona vê jî civak jî di vê rastî de ye. Zanê tenê neva hersê hevalan. Di şexsê wan de êrişî li ser civakê tevayî ye, li ser jina tevayî ye. Ji bona wê jî bi rastî jî cihê rêzê ye. Ji bona gelê me li Ewropa û hemî her çar parçeyên Kurdistanê heta roja îro jî li ser piyan in û wê pê vê dawê bine hetanî ev rastî derkeve.